Her dema çavê Ebû Dawid li gelî û nihalên çiyayê Şingalê dikevît, bîra wî li xweşî û nexweşî û şerên hatîne ser wî çiyayê dihêt. Ne bi tenê di mêjûyê de ewî şer kiriye, belkû kes û karên xwe yên nêzîk jî ji dest dayne bo parastina çiyayê Şingalê. Tî tu duê pêşmerge bûn dijê şer hate ser mal vî ciyayî. Sê cimaetê me şehîd bûn. Yek jê pismamê min bû yê di mirovê me bûn. Li ba Çilmêra. Tîra, li Mêrka, li Derê Geliyê Acî, li Gabara, li hemûyî mişarikîn. Çend van şeran li Derê Kersê, li hemûyî mişarikîn. Temenê Ebû Dawid ji 70 saliyê nêzîk dibît. Belê li hêrişa DAIŞ de bû ser Şingalê jî. Ewî çûk nedane û dehan dastan û çeperên dî wekû bîr hatin li paş xwe hêlan. Em hatin ketine vê derê, ew doşka me anî, roja çarê mehê hatine ma ev siyara ma xera kir li vê derê û vêce roj bi roj em li pê wan çûn. Û silah ji me re hatin, partî ji me re anîn silah, doşka û qadîfe û bîkeyzî û me nehêla bi sayîda Xwedê serkevine ciyê û me parast ciya û. Birine û reşa şer do me rid girtin. Eger bû hicûm. Heta niha mane li ciyê de û elhemdulillah tu dibînî niha em ketine Şingal jî û. Ji bilî wê yekê ku Ebû Dawid li dehan şeran de wekû cengawerek bergirî kiriye û keftiye delîvên berteng jî de, lê hêşta ew neyê poşman e û amade ye bo rizgarkirin û parastina Şingal giyanê xwe jî bikete qurban. Sê mehê li cûma Şingal ez birîndar bûm. Bîstê meha 12. Mewqifekî bi zehmet bû bes elhemdulillah em jê filitîn. Ez bûm, Qasim Dirbo bû, gelek bi me re bûn û cimaetê di me. Roja 21 digotin yekî cimaeta me Ebdî Qasim Talib Batange şehîd bû û heştî di cimaeta me birîndar bûn pê re. Xulamê te kurê min Dawid li Mêrka birîndar bû. Piştî wî Berzan birîndar bû li Şingal. Ma ji ba ji birîndar ji bêşa birîndarî em her sê birîndar bûn ji malekê. Ê bi Xwedê axa Şingal û û namûsa ma gelek li destê wan e. Wela neyê min in bes hemûyê min in. Hemû niha wê digirtî hemû bêgune keçê min û xwişkê min in. Ev ew ji wê ke derdê me ye em xwe bidine kuştin. Ew xelkê gundê Qendîla Şingal e. Ne ew tenê nûke li bergiriyê de ye, belkû tenê li xwîna wî. Pitir ji 20 kes pêşmerge ne û li berûkên şerî li deverên cuda cudayên Şingal bergiriyê dikin. Dawid êk ji wan nimûneya hezarehan Kurdên Êzîdî ye ku dirêjaya mêjûyê de sîngê xwe kiriye metal beramber sercem ew hêrişên hatîne ser Şingar û çiyayê Şingalê. Di vî temenî de ew nûke jî berhev e ku giyanê xwe bikete qurban bo parastina axa Şingal. Nasir Elî Rûdaw, Çiyayê Şingalê.